Dem baş temaşevan û guhdarên hezkirî. Hêvîdar im li her cihî ne baş û tendurist bin. Em bi xelekek nû ya kaniya deng û awazan li ser ekrana Kurdshopê tên pêşberî we. Mêvanê me yê vê hefteyê hunermendê law Egîdê Çeto ye. Egîdê Çeto di sala 2002 yan de li Batmanê hatiye dinyayê. Dibistana serete û navîn li Batmanê dixwîne. Di jiyê şeş heft saliyê de dest bi hunerê dike û fêrî amûra xwe dibe. Ew meyê lê dide û hemû hestên xwe pê de diherikîne. Ew şagirtê bavê xwe ye ku bavê wî weke hostayê meyê li herêmê tê nasîn. Dersa xwe ji bavê xwe digire û ji zarokatiya xwe de bi bavê xwe re derdikeve. A niha êdî ew bi xwe di gelek konsêrt û bernameyan de cih digire. Bi tevî temenê xwe yê ciwan jî ew gelek çalakane bo karê muzîka kurdî dixebite. De werin em li xurtê ciwan û meya wî guhdar û temaşe bikin kerem bikin. Silav rêz temaşevanên Kurdshopê. Ez Egîd kurê Çetîn Xoce. Ez dixwazim bi meya xwe çend meqaman ji we re pêşkêş bikim û îşela di pêş bernameyê de jî em ê çend dîloka, çend stranan em ê ji we re lêxin. Qisûreka me jî hemî nenêrin. Silav rêz ji we re. Belê temaşevanên hêjan em spas dikin ji bo ku me temaşe kir. Em ê vêga jî em ê derbasî çend dîlokan bin. Em ê ji we re lêxin di pêş wê de îşallah em ê çend stranê xweşê tî jî lêxin. Belê silav rêz silav rêz temaşevanên Kurd Shopê. Vêga jî me çend dîlokê xwe ji we re lê xist wekî ku we me dîsa şopan mala we ava. Em ê bi meqamkî rewanê meqamkî rewanê em ê bernama xwe biqedînin. Em silav û rêzê xwe ji temaşevanê xwe yê hêja re diçênin, kesê ku me guhdar dike. Em silavê xwe ji we re diçênin, bimênin di xêr xweşiyê de. Mala we ava, bimênin di xêr di xweşiyê de. Înşallah careka dî em ê ser rûpela Kurd Shopê em ê bi hev re bin. Silav rêz, mala we ava. Temaşevanên hezkirî em vî awayî hatin dawiya xeleka xwe ya vê hefteyê. Hêvîdar im we demeke xweş bihorandbe. Heta hefteyeke din û xelekek din ya kaniya deng û awazan li ser ekrana Kurdshopê li benda me bimînin û bi xatirê we. Zembîl firoş zembîla tîne rebeno zembîl. Nebî Salihê Mihemed bavê Hediyeyê tenê li malê sar bû. Te lêxi bavê bavê min lêxi can fîdayet mala Bişar û Hezret Seydûn lêxi nîşan ve req û Wekî qurbana va çemê Diyarbekirê dîsa îro tê ye leme lemeyê.